Rêveberê berê yê Ofîsa Lêkolînên Federal a Amerîka FBI James Comey li berdem Komîta Agahiyên Kongresê got, Serok Donald Trump hewl dabû da ew dest ji lêkolînê li ser peywendîkirina şîretvanê berê yê Parastina Niştimanî ya Amerîka Michael Flynn berdet û li dîfra karbidestên Koçka Spî direw kiribûn bo veşartina egerên derkirina wî ji karî. There's no doubt that it's a fair judgment, it's my judgment that I was fired. Çi gumanî ne û helsengandeka rewa ye û bi baweriya min ez ji kar hatime derkirin ji ber lêkolîna Rûsya. Derkirina min bo guhartina şêwaza lêkolînê bû û her Emrîkiyek bibite behrek ji alîkariya Rûsya, pirseka mezin e û komîta lêkolînê dê aşkira bike. Li dirêjahiya axiftina xwe de James Comey berevanî ji FBI kir û li ser serbixweyiya dezgehê lêkolînê rişt bû. The FBI is honest. FBI rastgû ye, FBI bihêz e û her dem dê serbixwe bimîne. Piraniya daxuyaniyên serokê berê yê FBI li ser tawanbarkirina Serok Donald Trump bû û got, Serok Trump dixwast dawiyê bi lêkolînê li ser şîretvanê berê yê Parastina Niştimaniya Amerîka Michael Flynn bînit, ew ê direw li ser têkiliyên xwe digel Rûsya kirî û daxwazên serokê min bi biryar zanîn. James Comey got, Serok Trump sengî bi ser wî dana da bi aşkira piştrast bikit ku ew bi xwe ne li jêr lêkolînê ye. Bi rastî ez nîgeran bûm ku wa heye Trump direwa li ser şêwaza kombûnê bike. Lewra min girîng dît belge bikem. Komariyan daxuyaniyên komî ji nav birin ku daxwaza Trump ragirtina lêkolînê li ser film bû ne li ser tevaya pirsa destêwerdana Rûsye û di bersiva pisyara Senator Richard Bord yê Komarî aya Serok Trump daxwaza hilwişandina tevaya lêkolînê li ser tevlîbûna Rûsya û hilbijartinên Serokatiya Amerîka kiribû, James Comey got. Ne li gor têgihiştina min. Parêzerê taybet yê Serok Donald Trump tevaya tawankirinên James Comey red kirin. Mister Comey has now finally confirmed publicly. Berêz Comey bi aşkira dibêjît, Serok Trump li jêr lêkolînê de nebû derbarê destêwerdana Rûsya û piştrast diket ku çi belge li ser gorîna encamên hilbijartinên Serokatiya Amerîka nîne. Li Washington û tevaya Amerîka girîngiyeka zor bi mihvandariya James Comey li Kongresê hate dan û li cihên giştî hejmareka zor a xelkê rastewxwe temaşay televîzyonan dikir. Ev e di her rojekê de ye ku karbidestin me peywendî di gel hikûmetin biyan biket. Vêca her çawa be ya girîng ew e em rastiya bizanin. Rûniştina guhlêgirtina komî li Spêdê hate kirin lê careka dî li êvarê li hev hatin bo bersivdana pisyarên hestiyar. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.